Temaşevanê me hêja niha em li gundê Tirwaziyê ne. Dîrok 12 cotmeha 2019 saet nêzî 4 êvarê ye. Ev gund îro çeteyên dewleta dagirker ya Tirk bi alîkariya hicreyên razayê ku li vê herêmê xwe bi cî kiribûn, piştî êrîşa dewleta dagirker ya Tirk li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çete îro ketibûn vî gundî. Çend saeta lê mabûn û komkujiyên mezin pêk anîbûn. Yek ji wan komkujiya ev komkujiya ku li dijî konvoyê gelaniyê ku berê xwe didan herêma Girê Spî. Hejmarek ji wî konvoyê an jî hejmarek ji xelkên wî konvoyê jiyana xwe ji dest dan şehîd bûn. Yek ji wan jî mixabin Hevrîn Xelef hevseroka an jî seroka Partiya Pêşerojê a Sûrî bû. Tabî ev erebeya wê diyar e. Ev çeteyên ku ketibûn vî hacizî de diyar e ku erebe girtine. Ev erebe jî anîne vê derê û bi awayekî hovane Hevrîn Xelef şehîd xistine. Ji ber dîmenê guleyan ev dîmenê silahê giran yanî em behsa doşka dikin ku ku vir de lê dayê. Di heman wextê de xwe ev erebe cema wê ya pêşî jî hatiye hedefgirtin. Û li paşê jî ji xwe niha hevalê min wê dîmen derxe, li paşê jî hema hema bêjin hemî dever hatiye hedefgirtin. Hacizê ku çete niha ketibû niha em ê biçin wê derê bi hinek dîmenê din jî bikişin hacizê. Belê temaşevanê me hêja berdewamiya dîmenê me yî destpêkê ku me behsa komkujiya çeteyên dewleta Tirk ku li vê herêmê pêk anîbû niha ev haciz yan jî bendê kontrolê yê ku ketibû bin kontrola wan de ji bo çend saeta ev haciz e. Ana ev haciz jî di destê şervanê Qesedê ne şervanê Qesedê her wiha hêzên esayîşê niha bi karê xwe radibin erebeyên derbas bi kontrol dibe. Hema meriv dikare bi awayekî sereke bêje Ji Til Temir heta Eyn Îsa rêka duwelî bi ewle ye, hemû jî di bin kontrola hêzê Qesedê de ye.